Em gelek îhtirama we Misilmanan dikin, em wekî malekî in, em gelek mirtahîn bi Remezanê. Karvedan hember bêrêziyên hindek kes û layena di meha Remezana pîroz de û birîndarkirina hestê misilmanan berdewam in. Mesîhiyên Dihûkê jî îdaneya her cure bêrêziyekê dikin û dibêjin rêzgirtin binemayê serekiyê pêkvejiyanê ye. Li Herêma Kurdistanê jî bi sedan sal e mesîhî û misilman rêzê li pîroziyên hevdu digirin. Û di niha jî de mesîhî rêzeka taybet dene Remezanê û hestê misilmanan berçav werdigirin. Gelek car wextê em biçîk de bavê me hingî salê şêsta û heftiya û heşta de kurê me nehişaro xwe bî Ev rika Remezanê nik xelkê nexwe ji derve nexwe xwarin xwe bixwe here ji derve eyb e. Çunku xelkê me ne, mirovê me ne. Me nevê çi dilê wan em bihêlin çunku ew birojî ne wek belkin. Yê duwê jî bo ji me te em bîne pêk ve jiyanê. Xelkê dokî kevin bazanin. Nik mala dêwalî came hebî bavê min 2000 metre kire diyarî bo came, came wê re ava kirin. Ev keltûrê xelkê Duhokê hey. Îhtîmal e hindekê tên kesekî ji vêrê, kesekî ji vêrê zêde gavî ket, tiştekî xirabî diket. Ne ew e xelkê hemî ew kes in, ne. Hevwelatiyekî mesîhî jî dibêjit, Li seranserî cîhanê çi cih mîna Kurdistanê rêzê li me nagirin. Lewma me jî herdem rêz li misilmana û helkeftên wan girtiye. Û eve bûye binaxeyê pêkvejiyanê li Herêma Kurdistanê. Rastî bo me gelek îhtiramê digirin. Rastî çi erdê di dinyayê de mane ez bi xwe Duhokê bûm. Ez ê çûyme hemî Ewropa jî. Ez ê geriyam hemî Ewropa. Bi Xwedê wekîle qedrê me mesîhiya tête girtin çi erda nayête girtin wekî vêre. Xwedê wekîle hindî bîra min tê bavê min, bapîrêt min û hemî ecdadêt me û em kevnê Duhokê ne û wextê bavê min, bapîrêt min sî Li Duhokê 30 xanî hebûn li Duhokê û hema şingê were îhtirama Remezanê em ê digirîn û qedrê wan ser serê me û ferq nîne. Di demekî de ku ayîn û neteweyên cuda cuda rêzê li meha Remezanê û pîroziyên Îslamê digirin, lê hindek kes û layen bi rêya çend dezgehên ragihandinê yên sîber û hindek çalakiyê bi navê hunerî û civakî hestê bi dehan hezar misilmanan birîndar dikin. Û bêrêziyê hember meha Remezana pîroz dikin. Tana hikûmeta herêmê jî hîç helwîstek û pêngavek wekû kiryar di biyavî de nehavêtiye. Belku berova jî partên desthilatdar harîkarî û piştevaniya van kes û grûp û dezgehên mîdyayî kiriye û rê bo xweş kiriye van cure kar û kiryara encam den. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.